Rahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hadîseke di derheqê îxlasê de ku Abdullahê kurê Abbas kurê Abdulmuttalib yanî apê Pêxember aleyhissalatu vesselam kur apê Pêxemberê me Abdullah rîwayet kiriye ji Pêxemberê me bihîstiye. Pêxember jî aleyhissalatu vesselam ev hedîsa hinê ji Xwedê Teala rîwayet dike yanî ev hedîseke qudsî ye. Dibê Xwedê Teala xêr û guneh nivîsandine. Tiştê xêr û tiştê guneh tev nivîsandine û ji me re êdî beyan kirine. Bi riya pêxember xêr çi ye, guneh çi ye, rêya qencî û rêya neqenciyê ji me re beyan kiriye û nîşanî me kiriye. De naxwe kesê ku qesda qenciyekê bike, niyet bike dilê xwe de bê ez ê filan qenciyê, filan xêrê ez ê bikim û nekir. Ku ez ê bikim û êdî pey re nekir yanî. Gelo êdî xêr jê re nayê? Belê dîsa xêr jê re tê. Xwedê Teala li ba xwe xêreke bi timametî dinivîsênê. Kire dilê xwe de, mesela kire dilê xwe de ku ez ê herim direk ez sinet bikim. Û rabû pey re nekir. Ya li hev nehat, ya eyşê wî çêbû, ya welhasil bê bi çi awayî nekir. Dîsa weke ku kiribê Xwedê Teala çi xêreke bi timametî dinivîsênê. Niyeta xêrê û êdî Niyet yanî Xwedê Teala herî hindik ji xwe dih xêra dinivîsênê û heta 700 qatî û heta zêde zêdetir jî, heta bi hezarî û zêde zêde jî Xwedê Teala jê re xêrê dinivîsênê. De êdî di mesela xêra de wilo ye. Niyeta xêrê bike û wê xêra xwe neke jî, niyeta qenciyekê kir û wê qenciya xwe nebe serî jî dîsa Xwedê Teala jê re xêrê dinivîsênê. Lê ku wê qenciya xwe bibe serî, Xwe Teala ji deha heta heftsedî û heta zêde zêde jî Xwe Teala dinivîsênê. De ka êdî guneh çawa ye? Heger yekê kire dilê xwe na ku ez ê filan gunehî bikim. Mesela dilê xwe de derbas kir, qesd kir ku ez ê eraqê vexwim. Peyra felem ye'melha piştre wî gunehî neke, poşman bibe, bê wela ez wî gunehî nakim. Xwedê Teala çi dike? Ji bo ku ew guneh nekiribû, kire dilê xwe de lê nekir, Xwedê Teala xêrekê jê re dinivîsîne. Ji ber ku ew guneh nekiriye, vegeriyaye, ji nîvê rê vegeriyaye, Xwedê Teala xêreke bi temametî jê re dinivîsîne. Lê heger guneh kire dilê xwe de û gunehê xwe bire serî, ew guneh kir, Xwedê Teala gunehekî tenê dinivîsêne. Yanî deh guneha, sed gunehî, 700 gunehî nanivîsêne. A xêra zêde dike lê ya guneh gunehek bi gunehekî ye. Yê ku gunehekî bike Xwedê Teala gunehekî jê re dinivîsêne. Lê ku xêrekê bike heta deh herî kêm hindikê wê ji deha dest pê dike heta 700 qat û heta hezar qat û zêde zêdetir Xwedê Teala jê re zêde dike. Ji vê hedîsê jî em çi fêm bikin? Em fam bikin li ser îxlasê. Gava dilê ma, niyeta ma xalis ji bo Xwedê bê, ya û te dilê xwe de te derbas kir bi rastî jî te got ez ê qenciyê bikim, ew pey re tu nekê jî ji bo ku te dilê xwe de derbas kiriya Xwedê Teala dibê weke ku te kirî ez ji te re xêrekê dinivîsênim. Lê ya guneha te guneh kir, te niyet kir, te dilê xwe de guneh derbas kir û dibê na wele ji tirsa Xwedê ez wî gunehî nakim, Xwedê Teala dibê ji bo ku Te ji tirsa min, te ji wî gunehî te terk kiriya, tu vegeriyaye, ez ê dîsa xêrekê bidime te. Ev jî çi me dê nîşan dan? Ku rehma Xwedê ji xezeba Xwedê pêştir e û zehftir e. Heger ku xezeba Xwedê li pêş mane, hema ê ku dilê xwe de xirabî derbas kir, otomotîkmen wê gunehî, wê xirabî nekê jî wê Xwe Teala çi kiribane? Wê jê re guneh nivîsandibane. Lê belê Rebbê me ne wilo nake. Yanî wilo Xezeba wî nedaye pêşiya rehma wî, rehma wî daye pêşiya xezeba wî. Êdî Xwe Teala me ji rehma xwe mehrûm neke. Amîn. Wa axiru da'wana enil hemdulillahî rabbil alemîn.